من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم Ji pêxemberê ummetê jiyana pêxember aleyhi salatu vesselam em dixwînin di behsa herba Uhudê li meydana herbê. Pêxember silafa Xuda lê bê sefa misilmana rast kir û ew teşwîqî cîhad û şehadetê kirin. Û ala jî kire destê Mus'ebê kurê Umeyr, beyreq ala. Piştre got, Kiyê heqê vî şûrî bidiyê de? Pêxember raşte şûrekî. Kiyê heqê vî şûrî bidiyê de? Ebû Ducane got, Ez ya Resûlê Xwedê û şûr ji destê pêxember girt û mîna adetê xwe şaşikek sor li serê xwe pêça û di nav sefa şêrwanan şêrvanan re bi kubarî û çû hat. Ev Ebû Ducane Adedekî wî bû hema şaşika sor her tim li serê wî bû. Ew nîşana wî bû. Dîsa şaşika xwe serê xwe pêça û rahişta ew şûrê ku pêxember dayê da û di nav sefa şêrfa şêrvana de wilo quretî bi quretî çû wilo xwe qure kir û çû hat. Pêxember jê re got, Ev rêveçûneka ku Xwedê ji derveyî herbê pê ve hez jê nake û pê nerazî ye. Ev birêveçûn, birêveçûneke wilo ye ku ne di mesela herbê de bê keyfa Xwedê ji vê birêveçûnê re nayê, lê di mesela herbê de, di meydana herbê de quretiyê bike. Na xwe wekî dî birêveçûna bi wî şiklê wilo quretî keyfa Xwedê jê re nayê. A lê di wir de raje şûr û di nava sefê de di nav eskerê mucahîda de xwe qurre bika deqina weke teşwîqa wan jî çêdike û çavê neyar jî da bitirsê ew zerar nake. Fêmbûn? Pêxember jê re got ev rêveçûneka Ku Xwedê ji derveyî herbê pê ve hez jê nake û pê nerazî ye. Dûvre misliman û muşrik nêzî hevdû bûn, hev û din bûn û herbê dest pê kir. Ebû Ducane mîna berqê hicûmî kafira dikir, leqayê kîjanî hatibana bê sekin serê wî pekand. Mus'ab şerekî bê mînak dikir. Heta şehîd ket û Hezretî Elî bi baz gihaştiyê û rahişta alayê bilind kir. Nehişt ala bikeve erdê. Erê Mus'abê kurê Umeyr. Ev Mus'ab ji ku dê tê bîra we? Sîda ez zaf benzewî ji pêxemberê me dibûm. Erê îdî wezîfa wî ye ku meşhûrê tê. Di wê herba beriyayê de jî me ev qasî da. Pêxember aleyhîsselatu wesselam di beyata Eqebê de wî şiyandibû bi Mislimanê Medînê re. Wextê ku wê pêxember hîcretî Medînê nekiribû, wextê ku miletê Medînê hatibûn Misliman bûn, êdî Pêxember aleyhîsselatu wesselam em Mus'ab ware şiyan got deqene tu li wê dirê tu wa biemênê dînê wan. Hema wilo bike. Ber xwe bike. Ji xwe ê girtin. Çê xwe. Apê Pêxember Hemze Apê Pêxember Hemze jî şerekî ecêb dikir. Tu kesî xwe pêşiya wî nedigirt. Lê belê Wehşî xulamê Cubeyr kurê Mut'emê muşrik azadiya xwe di kuştina Hemze de dîtibû. Koleya Ha, ev Wehşî koleyê ew ku bû, xulamê Cubeyr bû. Cubeyrê kurê Mut'em. Cubeyr jî jê re gotibû hema te Hemza bikuje ez ê te azad bikim. Êdî vî jî azadiya xwe di kuştina Hemza de dîtibû. Ji ber vê yekê ji dizî ve li her derî pey wî de bû. Yanî ti îşê dî nedikir hema çavê wî li ser Hemza bû û keysê lê bibînî. Heta bi tîrekê xeddar şêrê Xwedê Hemze da erdê û şehîd kir. Erê. Pişta ew misliman jî dibê no Ha pey rê dî wehşî misliman dibê. Lê belê zehf tê naçê zehf namênê a îdew jî dimirê. Şehîd bû yanî ev wehşî zehf nema. Lê belê piştî ku misliman bû îslam gunhê beriya xwe hemû Sîl kir. Afû dike, yanî diçe paqij dike. Min got qey carekê min xwendibû digot pêxemberê me gotibû bila newa qarşiyê me stane bînim. Ha, digot wadê ku tu hatî wilo mizgeftê wa jî wilo zêde newa ber çavê min hate dît wilo ê tu êdî tu bûyî birakê me yî misliman. Tamam tu apê min jî kuştibî tu çi jî kiribî êdî tu bûyî birakê me yî misliman. Ê çê nabe ku misliman ji mislimanî kîn û buxdê bike aciz bibe. Êdî hate dît Çav te bikeve û ew halê kuştina amê min were ber çavê min î bibe sebebê ku ez ji te wilo adiz bim îdî ji bo ku ew çê nebe yanî gol û xwe zehf neyne ber çavê min. Lê dîsa pêxember negot mesela ji binî newa sefa ma û ji binî ez îslama te qebûl nakim yanî tiştekî wilo pêxember nikare bêje yanî dîn ne dînê Muhammed a got bê ez qebûl dikim ya qebûl dînê Xwedê kî bikeviyê de Wê Misliman bibe. Êdî piştî wê re hindikî ma û ji xwe êdî mir. Êdî tê gotin dibê yek misliman bû tiştek jî nekir, mislimanek heye hê ti tiştî jî nekiriye û çû cenetê. Kî an ser wehşî dibêje. Mesela bû misliman hê negiha ti îbadetî wan ji xwe re bike û mir û çû cenetê. Zêde şehîd ketan? Na şehîd neketiye yan ew jî mir yanî wekî dî. Qedera Xwedê. Hemû jî qedera Xwedê yanî wekî dî mir nebû. Muslumanan teva şerekî bêmînak dikirin heta muzaffer bûn û muşrik hezimîn û şûnde reviyan. Îdî muşrika baz da. Lê belê herb çawa li muslimana qulibî? Herb îdî li muslimana zîvirî. Çawa qulibî? Ê wê ji we re bêjin. Dema maşallah ev dirêj e. Em bisekinîn yan? Sinan bixwin. Em xwarin bixwin çêre. Ê na xwe me navberekê bidin û me dîsa dest bikin. Bila nav dirêj bikin. Erê. Herb çawa li Mislimanan qulibî? Wa axiru da'wana elhamdulillahi rabbil alamin.